Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala seyyidina Muhammedin ve alihi ve sahbihi ecmaîn. Sohbeta me dewama helqa ewwel e. Dîsa Rabbê Izzetê di suretê Hec ayeta 40 û 41 de wiha ferman dike. وَلَيَنْصُرَنَّ اللّٰهُ مَنْ يَنْصُرُهُ اِنَّ اللّٰهَ لَقَوِيٌّ عَزِيزٌ الذين إن مكناهم في الأرض أقاموا الصلاة وآتوا الزكاة وأمروا بالمعروف ونهوا عن المنكر ولله عاقبة الأمور. Sual gelek cara tê kirin bi Rabbê Izzetê gotiye em ê nesra mumina bidin û dîsa Rabbê Izzetê gotiye وَلَيَنْصُرَنَّ اللّٰهُ مَنْ يَنْصُرُهُ ê ku yardıma dînê Xwedê bike Xwedê yardıma wî bike. Ku em meyzênin îro Müslümanê dünyayê yardıma Xweda hê jî ji ware nehatiye. Sebebin her halde hene ku Rabbê Izzetê we'da xwe bi cî nayêne ji ber xatirê ku sünnetullah nayêne bi cî. Êdî Xwe Teala di vir de ku dibê وَلَيَنْصُرَنَّ مَنْ يَنْصُرُهُ yê ku yardıma dînê Xwedê bike Xwedê bê şüphe yardıma wî bike. Xweda qewî ye, ezîz e. Di mulkê xwe de çi teserûfê bikî dikî. Karê cezayê neyarê xwe bidî. Ancak Xwe Teala wayê ku yardıma Xwedê jî dikin hinek wesfê wa hene ev wesfê wa lazim in heta ku Xwedê yardıma wa bikî. Rabbê Izzetê dibe în mekkennahum fil ardî ew ê ku em ê yardıma wa bikin eger ku em fursetê bidine wa cî bidine wa di ardê de wa bêxine hakim di ardê de Eqamu salate ve atewu zekate. Yê li mêja xwe bikin, yê zekata xwe bidin ve emeru bil ma'rufî ve nehw anil munkar. Yê emrê bil ma'ruf bikin, nehya anil munkar bikin. Yani tênî ku hê em nebûne musteheqê, em nebûne musteheqê yardıma Xweda. Xwedayê yardıma me bikê lakin gereke em hebekî qusûrê xwe berteref bikin. Em nimêja xwe gerçekten em bikin em li xwe nefewtênin. Zekata xwe em bidin û emrê bil maruf nehya an munkar em bikin. Lê uqubetê dunyewî ku terettubî ser men'a zekatê dibin zehf in ancak ji wana em ê hineke bêjin ji bo teberuk. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem rojekî bi muhacira re hesbî hal dike, wara sohbet dike. Be ya ma'şerel muhacirin khisalun khamsun in ibtulitum bihinna ve nezelna bikum a'udhu billahi en tudrikuhun. Dibe gelî muhacire pênc xesatê zeh pîs hene. Eger hûn wa bêne îmtîhanekirin û bêne serê we halê we yê zehf nexweş bibe. Ancak Pêxember gotiye ez hifza xwe dikim Xweda ku hûn bigihine wa xesletê pîs. Sahabe negihiştine wa xesletê pîs. Lakin ew jî bi bereketa duayê pêxember û bi fadla ku pêxember ji wan re dua kiribûn û yek jê jî ku ew jî muhacir bûn gerçekten ebdne xalis ji bo Xwedê bûn. Ancak maalesef însanê me yê vî esrî gihaştine va xesleta. Ew pênc xeslet çi ne? Lem tezharil fahişetu fi qewmin qattu hatta yu'linu biha illa feşa fihim el-ewca'u elleti lem tekun fi eslafihim. Dibê gava zina. Zahir bû. Zina her zaman heye lakin zina eşkere hate kirin. Di nava qewmekî, nava mîletekî de eşkere zina kirin cezayê vê Xweda Teala êş û elem na dê wî miletî di ew êş û elem di geçmişê xwe de di nava ji ecdadê xwe tiştekî wisa sahne kiribûn êşekî ku weke wê êşê pîs ecdadê we kalê we nebihîstibûn nedîtibûn. Wekî êş û belayê vî zemanê ha ku têne serê vî miletê ku zina di nava wa de eşkere tê kirin. Aîdis hastalixî wekî gelek nexweşiyê dî ku îro museletî ser însane bûne hemî bi gune bi bi şu'ma bêqudoşiya vê zina ku eşkere tê kirin. Xwedê me tev de muhafaze bike. Nexweşiya duayê ku pêxember ji sahabiya re gotiye gava werê îşê wê hûn ê zehf perîşan bibin. Ez hifza xwe dikim Xweda ku werê serê we ancak hatiye serê Müslümanê îro. Welem yenqusul mikyale wel mîzane illa uxizu bissinîne ve şiddetil mu'neti ve cewrus sultan. Gava qewmekî kirîn û firotina xwe tê de kêmasiyê bêxinê de hevdu bixapênin. Cezayê vê Xweda Teala feqrê museletê ser we dike. Ew qewm têr naxwe. Mesaf zehf dibe. Bikin û nekin îhtiyaciyê we xilas nabin. Û yek jê jî sultanê zalim museletê ser we dibe. Ji teref sultan ve jî zulmê dibînin. Ev jî cezayê ku hevdu dixapênin. Pêxember dibê kesê me bixapêne ne ji me ye. Xesleta siya welem yemne'u zekata emwalihim qewmekî ku zekata malê xwe nedê. İlla muni'ul qatra mines semai welewlel behaimu lem yumtaru. Rehm ji asîmana ser wa tê birîn. Ev rehma ku tê jî bi sebeb heywanê wa ye. Eger ne sebeb heywanê wa bana Xwedê rehm ser wa ve nedişiyan. Çunku ew rehmê li hevdû nakin. Ceza ji cinsê emelê wa ye. Yani îro ev siqintiya ku em bînin ku sultan vê zulmê li me dikin û ev eziyet û cefaya em dibînin hemî bera ku em rehmê li hevdû nakin, ew zekata ku heqê feqîr û fuqare di malê xwe de em nadine musteheqê wê, em dimêzênin ku bereket di malê me de nemaye, rehm, av kêm bûye, ew ava ku li ser rû bû, Bi bi desta însana karîbû bîra ji xwe re vede îro 400 500 metre çûye xwar ew av. Dikin û nekin êdî ew av xewr bûye. Av nemaye, bereket nemaye, nehr nehr ziwa bûne. Hemî bi çi ye? Hemî ku însan rehmê li hevdû nake, Xwedê Teala jî rehmê li wan nake. Ji bo wê qasî terka zekatê dibe sebebê ku baran jî ji asîmana qeta dibe ku ev barana ku tê jî Rebbê Izzetê ji bo va heywana ye bi ser me vedişênê hekena ew jî nedişand. Ya çara welem yenqudu ahdallahi ve ahda rasuli illa sullita aleyhim aduvu min gayrihim feyahuzu ba'de ma fi eydihim. Gava qewmekî Müslüman yani ahda Xwedê bişkênin, ahda pêxember bişkênin. Neyarê nejwa, neyarê xerîb. Xwedê museletî ser wa dike, museletî ser wa dibin û petrola wa, madenê wa, xêr û xêratê wa hemî ji xwe re dibin. Ya pênce we ma lem tehkum we ma lem tehkum eîmetun bi kitabillah gava mezinê Müslümana bi kitaba Xwedê hukm nekin illa ceale ba'sehum beynehum Xwe Teala wa berdê pêsîra hev. Ev herba nabêna Müslümana de cezayê ku Müslüman ne bi hukmê Xwedê hukm dikin. Heta ku em tev nevegerine bal hukmê Xwedê ve, em ê îlle hevdu bikujin û weke ku pêxember men'a me kiriye ji vê kuştina ku em hevdu bikujin, gotiye, Wela terci'u ba'dî kuffara yadribu ba'dukum riqaba ba'd. Piştî min nebine weke kafire. Ku hûn stûyê hevdu bidin hûn hevdu bikujin. Îro ku Misliman stûyê hevdu didin hevdu dikujin, cezayê ku sultanê me, îdareciyê me ne bi hukmê Xwedê hukum dikin, ev hemî cezayê wî ye. Yek jî jî Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem dibê ma xaletati sedaqatu Ew qale zekatu malen illa fesedetu. Sedeqe, zekat, gava di nava malekî de bimêne, bikeve nava malekî wî malî hemî telef dike. İmamê Munzirî razîbûna Xweda rê bê dibêj vê hedîsa pêxember re du me'ane hene. Yani gava însanek ji nav malê xwe zekatê nederxê, Malê wî pê re çê telefê. Dibe sebebê hîlaka wî hiqûqê xeyrê yê tê de çinku. Mana dudoyê gotiya însanekî ku zengîn bê ne feqîr e ja bê wê zekata ku heqê feqîr û fuqara ye wê zekatê Bistênê bixwê wekî qismekî hinek melayê ku maaşlî ne û halê wa xweş e jî digel wî qasî ji zekata ku heqê feqîr û fuqara ye erê bi sîfetê melatiyê ji xelkê distênin. Ew malê gava ew zekat bikeve nav wî malê wa de jî wî maaşê wa de jî bereket wî maaşê wa de jî namêne. Yek jî jî Îmamê Elî razîbûna Xweda lê bê hadîsekî xwe de dibê Inna Allaha farada ala aghniya'il muslimina fi amwalihim biqederi allezî yes'u fuqara'ahum ve len yeşhede el fuqara'u izâ ca'u ew aru illa bima yesna'u aghniya'uhum. Rabbê İzzetê zengînê Müslüman Bi qederê ku têra feqîrê wa bike, hissa feqîra ê xistiye nava malê zengîna de. Yani rizqê feqîra Rabbê İzzetê şiyandiye la bin ser destê zengîna. Gotiye bixwin, vexwin, îsrafê nekin û heqê feqîr û fuqara bidine we. Gava feqîr feqîr dimênin, birçî dimênin, demek kî ev zengînê a xayintiyê dikin, ew heqê feqîrayî ku di nava malê wa be, wî heqî nadine wa. Êdî Îmamê Elî razîbûna Xweda lê bê dibêje, Ela we inna Allaha yuhasibum hisaben şedîda. Dibê hişê xwe bidine serê xwe. Rabbê Izzetê yê hîsabekî şedîd bi va zengînê ku heqê feqîr û fuqara nadine we, ê hîsabekî şedîd bi ware bidê dîtin. Ve yu'ezzibuhum ezaben elîme yê bi ezabekî elîm wa bidê ezabdan. Îlleh gereka heqê feqîr û fuqara mirov bidê we, zekata xwe û hiqûqê di nava malê xwe de mirov bidê. Gava îdî mirov tê li ayeta dimeyzênê, kezebê mirov diqetê. Carna heta em dibê elhemdulillah ku em ne zengîn in. Ku em ne zengîn in zekat malê me de ku tune ye, Hebane belkî me jî nedabane ev ezabê ku Xwedê li ser vayê ku zekata xwe nadin hingî em jî dibûne misteheqê wî ezabî. Rabbê İzzetê. Mirov ji ezabê xwe xilas bike. Suretê Tewbe ayeta 34 û 35 de. رب عزتي عاد بيجي والذين يكنزون الذهب والفضة ولا ينفقونها في سبيل الله فبشرهم بعذاب أليم يوم يحمى عليها في نار جهنم فتكوى بها جباههم وجنوبهم وظهورهم هذا ما كنزتم لأنفسكم فذوقوا ما كنتم تكنزون رب عزتي بأويكو زيرو زيف pere kenz dikin, stoq dikin, têxina qasê xwe de, têxina banka de. Wela yunfiqûneha fî sebîlillah. Di riya Xwedê de nanfiqênin. Heqê feqîr û fuqara ji nav malê xwe naderxin. Febeşşirhum bi'ezabin elîm. Ya Muhammed, ezabekî ku quweta wa jê re tine, mizgîniya bi ezabekî wisa bide wa. Yewme yuhma aleyha fî narî cehennem. Ew malê we, zêr û zîvê we, perê we di cehennemê de tê sincirandin, tê germkirin, tê sorkirin. Fetukwa biha cibahum ve cunubuhum. Aniyê we, kêlekê we, hemî bi wî malê we yê ku di cehennemê de hatiye sincirandin, têne daxkirin. Pişta we zuhûrun, pişta we tê daxkirin. Hada ma kenestum li enfusikum. Gava wa dax jî didin, dibêj tiştê ku ji nefsa xwe re we we stok kiribû, we dabû hevdû, we hiqûq jê nederxistina malê we ye. Fezûqû ma kuntum teknîzûn. Ew tiştê ew malê ku we dabû hev, we hiqûq jê nederxistibûn, ezabê wî bibwêrin, ezabê wî bikişênin. Xwedê hifza mirov bike. Di ayeta dî suretê Alî İmran de ولا يحسبن الذين يبخلون بما آتاهم الله من فضله خيرا لهم بل هو شر لهم سيطوقون ما بخلوا به يوم القيامة. Dibê bera texmîn nekin ew ê ku bi tiştê ku Xwedê daye we bexîltiyê dikin. Hiqûqa jê naderxin. Xwedê daye we ancak ew hiqûqê ku Xwedê gotine bidine we atî kulle zî heqin heqe. Heqê kî di malê we de hebe heqê we bidine we, we hiqûqa nadin. Bera ji xwe re qencî qebûl nekin, xêr qebûl nekin, ew ji wa re zehf pîs e. Ew mal ne xêr e ji wa re, pîs e ji wa re, şer e. Seyutewweqûne ma bexîlû bihi yewmel qiyame. Ew ê roja qiyametê li stûya bê pêçan. Yê pê dê pêne pê pêne bidine ezabdan. Heta Buxarî û Müslim de hadîsek derbas dibe men a men atahu Allahu malan felem yuaddi zekatehu. Dibe kesekî ku Xwedê mal bidê zekata wî nediyê. Musile lehu yewmul qiyameti Şucaan aqraa tê teswîrkirin dikevê şe ew malê wî dikevê şiklê marekî ji va malê nêrî ku keçel yani hingî ku jehra wa zehf e mûyê serê wî weşiyaye. Pêxember dibê lehu zebîbetanî ew mar du nuktê reş hene ser çavê wî yutewîquhu yewmel qiyame ew mar xwe lê dipêçê ثم ياخذ بالهزيمتيه piştre dirajê her du keviyê lêvê wî ثم يقول انا كنزك انا مالك خزنة te malê te ez im. ثم تلا هذه الآية. Ev ayeta ku me derbas kir pêxember dewama hedîsê de xwend ولا يحسبن الذين يبخلون بما آتاهم الله من فضله هو خيرا لهم بل هو شر لهم سيطوقون ما بخلوا به يوم القيامة. Ev hedîsa pêxember jî tefsîra tefsîra vê ayetê bû. Û yek jî jî Ehnefê kurê Qeys dibêje, dîse Buxarî Müslim rîwayet kiriye, Celestu ila mele'ê min Qureyşin. Dibe nav cemaetekî Qureyşiya li ba wa rûniştî bûm fecaa reculun. Zilamek hat. Zilam jî Ebî Zerê Xîfarî bûye razîbûna Xweda lê bê. Xeşîne şe'rî we thiyabî wel heye. Mûyê wî, cilê wî, bîçima wî ne dayî hev bû. Heta qama aleyhim hat tam gihaşte ba we feselleme selam da. Thumma qale piştre Wî zilamî Ebû Zer mijûl bû. Beşşiril kennazîne bi radafin yuhma aleyh fî narî cehennem thumma yuda'u ala hilmeti sedyey ehadihim hatta yuxraca min nagdi ketefihi ve yuda'u ala nagdi ketefihi hatta yexruca min hilmeti sedyeyh ve yetezelzel. Maazanallah. Divê pêxember ji min re gotiye mizgîniyê bide wayê ku malê xwe berhev dikin hiqûqa jê nadin. Bi va kevirê ku di cehennemê de têne sorkirin. Ew kevir deyne ser Sînga wî heta ji sînga wî jî serê sînga wî deyne ser ser sîngê wî. Ancak dişewitêne heta ku di nav polê wî re diderkeve. Piştre Wa kevira tavê deyne ser polê wî, namilê wî heta ku serê sîngê wî re diderkeve. Ev ayetê Qur'anê û ev hedîsê sahîhî Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem bes in tehdît ji wa kesê ku hiqûqê nava malê xwe de nadê xwediyê wa. Çi heqê, çi zekat bê û çi hiqûqê dî bin. Di fiqh zekata Yusuf el-Qaradawî de qismekî zehf ecêb heye. Ez dixwazim ku Misliman hemî ji xwe re bixwînin. Başliq ev e. Ve fil emwalî hequn sîwe zekatî. Xeyn zekatê jî di malê Mislimanan de heq heye. Îro sebebek ku Misliman ha şepirze bûne bera ku zengînê Mislimana rehmê nakin feqîrê we. Cîhada bi mal hîç nemaye. Halbikî Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem di hadîsekê xwe de dibê cahidul kuffara bi emwalikum ve enfusikum ve elsinetikum bi malê xwe, bi nefsa xwe, bi zimanê xwe cîhadê bikin. Cîhada malî di Îslamê de cihê zehf mezin e. Ew jî ku zekat têra misilmana bike zekat mirovê bidê xilas. Ancak gava zekat têra misilman û îhtiyaciyê misilmana nekî Tiştê ji mirov zêde hemî gerek e mirov di riya Xwedê de bide, bide feqîr û fuqara heta ku mirov ji mesûliyetê xilas bibe. Gotinekî Abdullahê kurê Umar razîbûna Xweda lê be ez ê ji we re bêjim. Dibê ata aleyna zemanun ve ma yara ehaduna ennehu ehaqqa bid-dînarî ve dîrhim min axîhil muslim. Zemanek hat bi ser me eshabiyê pêxember ve, bi ser me Müslümana ve. Yani me digo ev dînar û ev dîrhemê hen neyê me tenê ne. Müslüman ortaqê vê perê me ne. Ev mal neyê me tenê ye. Em ê birincî derecî de em ê ji vî malê xwe menfeetê bibînin lakin tiştê ji me zêde gereke illa em feqîr fuqarê Müslümana em xerc bikin. Ancak bi summa asbaha dînar ve dîrhem ve ahabba ila ahadina min axihi. Piştre dînar û dîrhem wisa çêbûn ji birayê me şîrîntir bal me ve çêbûn. Weke ku me hiş dînar û dîrhem pera kir, em hewqa hiş birayê xwe nakin. Ji bo qasî Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem di hedîsekî xwe de me careke dî jî ev hedîs derbas bû lakin Pêxember bi îza dane nas û bi dînarî ve dîrhemî. Wextê însana cimrîtî kir. Ev dînar û dîrhem di riya Xwedê de xerc nekirin. Ve tebaye'u bil'înetî bi beyul'îne zehf amel kirin. Yani zahirî alîş verîş e lakin heqeta xwe de faiz faiz muamele kirin. Wettebe'û eznâbil beqer û îşê wa bû heywan ketna pey dûvê çêleka de. Ve terekul cihada fî sebîlillah cihada di riya Xwedê de terk kirin. Cihada di riya Xwedê de ne sadece cihada bi nefsê ye. Hatta İbnül Qeym el Cewzî di Zadul Meadê de 14 new'ê cîhadê hene dibe yek ji wan jî cîhada mal heta tevê cîhada hemî ser cîhada bi malî sekinîne. Enzelallahu bihim belaan Rabbê İzzetê bela kî nazilî ser wa dike. Felen yerfahu anhum hatta yerci'u yuraci'u dinehum. Rabbê İzzetê wê belayê ser wa nara ke heta poşman nebin nevegene bal dînê xwe ve. Lazim e em hemî tobekê nesuh bikin, em dev ji va rezaletê xwe berdin. Em gerçekten bibine Müslüman. Özellikle ji İslamê em hey ji va ruknê İslamê hebin. Meyzênê Müslümana li bêj nake. Müslümana zekatê nadî. Müslümana naçe heca xwe. Müslümana huquqa ji nav malê xwe naderxê. İslamiyetekî ha Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem ji ti kesî qebûl nekiriye, Qur'anê ji ti kesî qebûl nekiriye. Hatta ev ayet Ev ayeta ku Xwe Teala di suretê Beraet de tênê suretê Tövbe de ayet suretê suretê Tövbe de ayet derbas dibin. Yek ji ayeta pênca û yek jî ayeta yazdeha ye. Di ayetekî de Xwe Teala dibe fe in tabu ve aqamu salate ve atevu zekate fehallu sebilehum. Vayê dînsiz, vayê muşrik, eger ku tobe kirin ji şîrka xwe ji guneyê xwe, li mêja xwe dorû durist kirin, zekata xwe dan, wa serbest bikin. Artık îdî hûn nikarin wa bikuşin. Gel Müslümana em ê vê dersa xwe bi hedîsekî Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem em ê xilas bikin inşallah. Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem hat bêjê. Selath muhlikatun. Sê tişt hene xwediyê xwe dibine helakê. Şuhun muta. Cimrîtî keko biyayê bête kirin. Cimrîtî mal mehebeta malê di qelbê me hemiya de heye û uhdiretil enfusu şuhha. Lakin gerek em hemî xwe ji vê cimrîtiyê xilas bikin. Ji vê kurmancî dibê qesîstî, navekî wê jî qesîstî ye. Ve men yuqe şuhha nefsî fe ulaike humul muflihun. Yê ku xwe ji qesîstiyê, ji cimrîtiyê xilas bikî, xilas dibe. Û yek jê jî hewan mutba. Pêxember dibe yê ku însan dibe helakî ji hewa mutba. İnsan pey kêfa xwe diçe. Ticar bedîliya xwe nefsa xwe nake. Hatta nefsa yî dibe îlah jê re. Eferaeyte men ittexeze ilahehu hewahu. Te dîtiye Muhammed ew ê ku nefsa xwe têxî îlah ji xwe re. Û ya siya jî pêxember dibe icabul mer'i bi nefsihi. Şexis ji xwe qayîl e. Dibê raî sewabun la yehtemilu xeta. Bê görüş görüşa min e. Raî raya min e, xeta raya min e tune. Ve ra'yu gayrî xetaun la yehtemilu sewabe. Gayrê min her xelet düşünce dike Rastî li ba xêrê min tune, rastî hemiya min e. Ev hemî nexweşiyê mizminî ku bela ji wa çêdibin. Rebbê Izzetê hifza me teva ji va nexweşiya bikê û Rebbê Izzetê me nexê ebdê dînar û dîrhema. Pêxember dîsa dibêje dibê teîse ebdû dînarî, teîse ebdû dîrhemî, teîse ebdûl qetîfetî. Ebdê dînar bi deve herê erdê, bikevê nerabê. Ebdê cila heta riwayetekê Teys Ebdul Meratî ebdê pîrekê Xwedê me nêxê ebd ji xeyrê xwe re. Xwe Teala me bêxê ebd ji xwe tenê re. Û Xwe Teala me nêxê ebd ji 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 vî malê ha re. Weke sehabiya bi ruhê sehabiya Xwedê bide me. Ku Xwe Teala derheqê wa de digot ricalun la tulhihim ticaretun wela beyun an zikrillahi ve iqamis salati ve ita'iz zeka. Ew sehabî zilam bûn. Ê kesê Xwedê bê zilam e ji we re, zilamtiya we tiştekî ecêb mezin e. Tîcaret û kirîn û firotina we wa ji zikirê Xwedê paş netêxist. Ji kirina limêjê wa ji paş netêxist. Ji dana zekatê wa ji paş netêxist. Êdî Xwedê me bigerinê ji wa zilam e. Ji wayê ku kirîn û firotina xwe dikin, kesbekî helal dikin, ancak ji nimêja xwe jî tawîzê nadin, ji zekata xwe tawîzê nadin, Xwedê me bigerîne ji wa. Wa axiru dawana enelhamdulillahî rabbil alemîn.